Li ser axa welat her pakrewanek dibe remza têkoşînê û ji nifşan re dibe dîrokek ku nayê jibîrkirin. Her pakrewanek bi armanca welatê serfiraz afirandinê ve dijî. Doz û têkoşîna şoreşgerên Kurdistanê ji bo welat dibe rûmet û hêza berxwedanê û ronî dibe bi pakrewaniya hevrê ronahiyan ve. Hevrê Ronahî Reşo, jina têkoşînvan ku ji bajarê Mardînê di sala 1985 an çavê xwe li jiyanê vedike, dibe rêya ronahiyê ji bo zarokên welatê xwe. Hevrê Ronahî bi porê xwe yê xelek xelekî ku berdida ser milên xwe û kenê li ser rûçikê di çavên dibiriqîn de hêviya serkeftinê nûjen dikir. Bi hebûn û têkoşîna xwe weke navê xwe roniyek dida jiyanê. Bi ronahiya xwe jiyana şoreşgerî hembêz dikir, hevrêtî di lûtkeyên dil û mêjî de mezin dikir. Jiyaneke ku ji bo azadiyê hatibû xelatkirin, di her hilma jiyanê de coşa azadiyê zindî dikir, dibû keleha azadiyê. Hevrê Ronahî a ku çeperên têkoşînê de bê teredût û her dem cih girtibû, ji bo her bihosta welatê xwe azad bike, gav bi gav welatê xwe bi têkoşîna xwe serfiraz dikir. Di sala 2013 de li hember êrîşên çeteyên DAIŞ li Efrînê ber xwe dide têdikoşe. Welatê ku her dem bi berxwedana şervanên xwe serfiraz dibû, vê carê bi hevrê Ronahî mizgîniya azadiyê ve serbilind dibû. Hevrê Ronahî ku bi qesema fedeyîbûna welat ve şoreşgeriya xwe jiyan dikir, canê xwe di oxira welat de feda kir û wisa xeleka têkoşîna azadiya welat mezin kir. Têkoşîna ku bi berxwedana ronahiyan xeta azadiyê diyar dikir, li Rojava her roj mezin dibe û wê ev têkoşîn bi mezinkirin û teqezkirina şoreşa Rojava ve bigihîje lûtkeyan.